Ew saziye pir pîs in. Dîsê jî qurbana berxwedana wan bim ma. Tev birînê xwe çalakiya verin. Şêr in şêr. Kurd in kurd, kurdê serhişk. Bo deng. Tamam. Ana o birînê xwe. Wî Erdogan û çariya bavê xwe cardan rapiçkî. Em jî bi rê ketin am hatine bingava Firatê. Ev ciwanê me nî ez qurbana dilê ciwanê Kobanê bim îro birîndar in. Ji xwe em dibêjin em ê bi ciwanê xwe serokatî jî pênca dest pê kir û bi hezara û bi milyona û bi milyara jî birra dû serokatî dan. Serokatî fikireke bi rastî min got heger serokatî di eyamê pêxembera de ba wê serokatî pêxemberek baya ji ber ku ev qese milet giyand hevdû û îro bi seda û bi hezara di ciyekî de pal didin û radikevin. Îro min bi çavê xwe dît bê çilo gelê me yê Kurd hevdû qebûl dikin û însanê mikewnatê Ereb, Siryan, Ermen bi hev di di xurfakê de di cîkî de çawa hevdû qebûl dikin û çilo rehmê li hevdû dikin û bê hevdû jî gepek nan naxin devê xwe. Ji xwe cisrekî dîrokî ye û me berra dû dîroka xwe de ye, ew dîroka me ye û ji bo gelê min î Kobanê ez qurbana gelê Kobanê bim, Kobana min î birîndar û Kobana min î bi êş. Ji xwe em bernadin û em ê li dû Kobana xwe bin heta mirinê û em ê Serêkaniyê û em ê Girê Spî û Efrîna min î zêrîn. Em tu carî jî ah bi van ciwana bimînê, bi birîndarê me bimînê em bernadin. Û berxwedan jiyanê û em ê li dû berxwedana xwe bin û bira ew Ardogan û topayî jî davêjê, gula jî davêjê. Ji xwe yek ji me diştexile me, me dixin çav xwe de. A bavê teyar go gurm wiha di bavê teyar dilê xistin, bavê teyar şehîd xistin. A kîja însanê me ji zîrek û jêhatî û îro li dû berxwedanê ne, tîne topa xwe dibê gurm û li wan dixîne. Ê ma okomînê dinyayê. Ew dewletê navnetew qe mehkema wan tune nabêjin hûn sivîla dikujin. Ma ne sivîl gerek qedexe bi. Çima sivîla dikujin? Kî ji me eskerî li vê derê yê? Em giş sivîl in me bera dû zarokê xwe dayê. Ava Furatê ava me yê. Me em neçûnim em nêzîkî sînorî wî nebûnê. Me zixurkek jî neavêtî sînorî wî de. Ew hicûmî me dike. Ew tê davê ji me de. Em nêzîkî sînorî nebûne. Em em heft salan li serê kaniyê bû rokê me zixurkek navê sînorî wî de. Bi hatî sînor ra derbas dike û kesek o komînê dinyayê û komînê cîhanê kesek bêdeng in. Mehkema Umamul Mutehîda bêdeng e. Astana bêdeng e. Cinêfê bêdeng e. Çima hûn bêdeng in? Eqasa dewlet hûn hevdû vedihewin û dibên em dewara Qisedê dihatinê û sivîlên min li ber çavê we birîndar dibin û şehîd dikevin û bi top û teyara tînin birra ser serê me di hûn bêdeng in. Me çi kirî? Tirko dixwaze qera Kurdan bîne. Ew ji xwe ditirse. Çel 50 milyon Kurd di wê derê de hîn heqê Kurdan nedayî û dibê ez demokratî me. Ez demokrat demokratî li kur o? Çawa ez bes min rengê demokratiyê nas bikira? Keskê, sorî, şîne, morê çi şikilê? Ka demokratî? Demokratî hebana sivîlê me birîndar nedikirin. Demokratî hebana dayik ya dayik dayikê mezin dayikê bi emir mezin giş birîndar in. Ya ka ka wijdan ka demîr demîr nemayî wijdan nemayî tiştek nemayî. Dinya bê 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 demîrê bê wijdanê. Kalê me heft salî dayikê me heft salî. Ma qet demîr wertine civînê Astana û Cinêfê Îsraîl ya û nizam kî de û kî de dibêjin em di hewara Qesedê de hatine. Qesedê heqlî ye. Qesedê heqê wan li me heye. Em deyndarê Qesedê ne hûn derewa dikin. Hûn deyndarê me bane wê topê Erdogan û bi sekinan dane ya. Ez spasiya ragihandina xwe dikim û em dibên berxwedan jiyanê û bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Cizîrê. Bijî berxwedana Qesedê. Şêrîna min e.